ji destpêka şerê rejîm û Rûsyê li ser herêmên Bakurê Sûriyê û pêla derbederiyê beref sînûrê Tirkiye û herêmên din de berdewam e. Herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê bêpar ji wê yekê nemaye ku ji wê demê ve bi sedan malbatên Ereb berê xwe dane herêmê. Roja înê derbasbûna hejmarek otomobîlên derbedaran tomar kir. Malbatên ku kesûkarên grûpên çekdarin di malên Kurdan de têne bicîkirin û yên din jî di avahiyên neamade de cihê xwe digirin. Ji derên Xwecihê ragihandin ku ji demekê ve pêla derbideriyê ji derdora Idlib û Hemayê ber bi navenda bajarê Efrînê û navçe û gundên wê de zêde bûye û piraniya wan di avahiyên neamade de cihê xwe digirin. Heman jêderan tekeskirin ku grûpên çekdar beşek ji malbatên Ereb di malên Kurdên ku di dema şerê Efrînê de derbederê Şehbayê bûne bicî dikin. Herwiha hin rewşên derxistina malbatên Kurdan bi taybet eger kal û pîr bin çêbûne. Li gor dîdavanan li ser torên civakê ragihandine ku bi sedan otomobîlên Ereban di rêya Raco ya sereke ku ew rê li navenda bajêr e ji danê sibehê ve berê xwe didan her du navçeyên Raco mabata. Ji dema şerê Efrînê ku ji sala 2018 de bû û ta roja êro bi dehê hezaran ji malbatên Ereb ji herêma Xotayê Rojhilat û derdora Şama paytexta Sûriyê bi rêkeftinekê li herêma Efrînê hatin bicîkirin. Ew yek hişt ku demografiya wê were guhertin. Bi taybet piştî derbederkirina bi dehê hezaran ji şêniyên resen ji malbatên Kurd bû herêmên derdora Helebê û ji wê demê ve peyedê rêgiriyê ji vegera malbatên Kurd bi warên wan dike. Li hember de Ereb têne bicîkirin û grûpên çekdar derfet û deriyê ji wan re vedikin.